hûnî ji genimê sorgul ku di tendûrê de sorgizirî di şebaka me de li rojhilat li ezman ji min re wekî bişirandinên dayika min dibişirî. Û ez nizanim çawa bû mamo, çarşevek ket navbera me mîna cubê Îmam Xumeynî tarî çarşevek reşvegerî û mîna tavanê teyrokê agir barî ji balafirên bi diyarî ya sala mendalan li me. Ez mendalekî çarsalî me mamo. Di sala mendalên dinê de ez mendalekî çarsalî li hewşê, pitik li ber dil, pitik li hembêz, laşekî, laşekî parî bi parî, cenge cenge ji bombeyên mêtîngekarî, ew laş yê dayika min e. Ez mendalekî çarsalî me mamo, ez mendalekî çarsalî, ragihînin dehaqê virnî Îmam Xumeynî, bêjne, te Mehabadê xopan kir, lê li ser kavilê wê mendalekî çarsalî niha bi avakirana avakirina Mehabadek nû dilî. Ez mendalekî çarsalî me mamo, ez mendalekî çarsalî, ez niha malokan çêdikim ji xwe re. Ez ê ji malokan ava kim Mehabadê, Mehabadek ku ji avahiyên xwêdanan min xemilî.